Amarên vê dumahiyên saxlemiyê sebaret petaya koronayê diyar dikin ku parêzgeha Duhokê di rewşeke xirab de ye. Rojane zêdetirî 1400 tûjbûya û giyanjidestdana nêzîkî 10 kesa li Duhokê têne tomarkirin. Peyvdarê Rêveberiya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê jî dibêjît, Ji sercemê 240 texta ku bo nexweşên koronayê hatine terxankirin, 170 text pir bûyne û renge di çend rojên dihatî de me şiyan nebin tûjbûyên nîtnexweşxana de binvînîn. Nûke me 240 textî tên ku em pêşwaziyê yanî şên ku nexweşa tê de binvînîn. Li dorê 160 heta 170 nexwe ciha nûke pir bûn ji nexweşa ku eger vî rengî bîtin yanî em dibînin ku çend rojê dibihê de renge nexweşxane tijî bibin. Çunke rojane eger li dorê 1400 nexweşa bêne elankirin weko halet eger rewşa yanî bêjîn êke sedî şatêk bişêt yanî rojane me pirtir ji 15 nexweşa dê pêtirî bi nexweşxanê bin ku rewşa wan dijwar bibîtin. Ev eger em kêmatî hesab kên. Ji ber hindê jî em dibînin ku ew ê ku rewşa wan dijwar nûket nexweşxanê de gelek in. Li dorê 40 nexweşî ji wan berdewam ser henasedana destkirdin û yê dîtir jî berdewam oksîjenê divêtin. Yanî vê şêwazî bi rastî rewş bijîn gelekî aloz e. Rêveberiya Giştî ya Ewqafa Duhokê jî daxwazê ji mamostayên ayînî û tevaya hevwelatiyan diket ku qesta bingehên saxlemiyê bikin ji bo wergirtina vaksînê dijî koronayê. Em wek ku Rêveberiya Giştî ya Ewqaf û Karûbarên Ayînî Parêzgeha Duhokê tekîd dikin daxwazên daxwazê ji hemî mamostayên ayînî çi misilman, çi êzidî, çi mesîhî dikein û her wisa em daxwazê ji fermanberê xwe jî dikein û ji sercem hawlatiyên ser parêzgeha Duhokê ve dikein vaksînê deynin. Ji layê xwe ve mamostayên oliyên misilman û mesîhî û êzidî daxwazê ji hemû hevwelatiyan dikin rênmayên saxlemiyê bi kar bînin û rewşa aloz ya parêzgeha Duhokê li ber çav werbigirin. Wekû ayînê Îslama pîroz gelek girîngî wa dayî ke însaniyet xwe biparêze di her nexweşiyekê di dinyayê de. Wextê Rebbil Alemîn di Qurana pîroz de me beyan kirî, Wela tulqû bieydîkum îlettehluke. Xwedê Teala nîşa me da em bi destê xwe xwe neavêjine hîlakê. Hîlaka nefsa xwe tîşî çi xirabiya û çi nexweşiya dinyayê û axretê de nekî. Eger çita cam'ê wekî cenabê Seydayê gotî xwe parêzit, bête kenîse de xwe parêzit, çete cihekê resmî xwe parêzit, îhtîmal e gelek xelk jî mixabin vayrosa korona lê bes xilalî du roja sê roja dibînê derketiye sêgê de ez ê maska min a kiriye ber xwe an îstîhane pê vayrosî diket. Bilekis xwe parêzin birayê min xwişkê min vaksîn ya mewcûd e û ya belave nav hemî merkezê sihî here vaksîna xwe bisîne. Di demekî de ku pêla sêyê ya vayrosê koronayê Herêma Kurdistanê vegirtiye, parêzgeha Duhokê di rewşeke metirsîdar de ye. Her çend e hevwelatî ta radeyekê baş rênmayên saxlemiyê bi kar tînin, lê gazindeya wê çendê jî dikin ku hikûmet tenê fermana derdiket û li ser xelkî cêbecê diket. Bê ku awarekî li rewşa aboriya xelkî bidet û harîkariya wa biket. Amed Rîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.